Li rewanê Di nêv bizavekiya tund û tîjiya di cewê siyasî yê Tirkiyeyê de di rojên borî de li Stenbolê çend Kurdên hêja, Fehmî Atmaca, Haluk Öztürk û Mahmut Çamlibel, ji bo xaniyek yê çand û hunerî li Agiriyê li ser navê Evdalê Zeynikê ava bikin, şevek ya piştgiriyê saz kirin. Şunda nama arsê kiriye, berê arsê me dayne û em dixwazin cîkî baş çêkin. Karsazek Kurd yê li Swêdê jî ji bo xanî erd ji wan re kiriye. Lê pêwîstiya wan wekî Komeleya Evdalê Zeynikê hêj zêdetir li arîkariyê heye heya bikarin xaniyê Evdalê Zeynikê ava bikin. Bi vê mebestê gelek Kurdên li Stenbolê yên dewlemend û rewşenbîr jî di şeva piştgiriya bo avakirina xaniyê Evdalê Zeynikê de hatin ba hev. Dengbêj Kazo, Mihemedê Beyro, Firat Başkale û gelek dengbêjên dî jî bi dengê xwe yê zîl û zelal şev şa kirin. Evdal jê pirsyar kir got, Kuliko mala te şewitî, hewalê te hemî çûne li binê bergê de la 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 li germê germistanê. Wê çawa be halê te Hesê Mihê Ciwisanê. Erê ku mal xirab û nêçîrwan li min daye per û qanatê min şikestin ez ê mam em ser dozanê. Salê par û çaxî te Evdalê Zeynê Gula Çiwa Kam û Dewrin Dengbêjê Surmelî Memed Paşa. Welat te digerî la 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 li ser zozanê. Îsal û bêja te hêsir û belengaz mayî li eywanê. Belê çima tu çima nabêjî kerem ke were la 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 li dîwanê. Lolo min got rojê xewa min e germi germistanê şevê xewa min e wî te wî te wî te wî te lolo welayke Lê lê min got xelqên de kiriye tekan û tukan min re benê xwedên de kiriye gurze gurzê berjiyênikay Ax de dilê min yo yo dilê min şaroy Ax de dilê min yo yo dilê min şaro diloy. Evdalê Zeynikê wekî mîr û pîrê dengbêjiya kurdî tê zanîn. Ew di sala 1800 ê de li gundekiyê devera Agiriyê hatiye dinê. 113 salan jiyaye, di heftî saliya xwe de kûr bûye. Evdal wekî dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa xwe bi nav dike. Romannivîsê nav û deng Yaşar Kemal wî wekî Homerûsê Kurdan dide nasîn. Homerûsê Grekî nivîskarê Îlyada û Odesya. Ew di qernê nehê de yê ji beriya zayînê jiyaye. Îlyada û Odesya wekî berhemên edebî bûne bingehê hemû edebiyata welatên Rojavayê. Ew dewlemendê wê dewrê axa, beg, mîr, hakim navê yekî nayê xwendinê. Evdal diçû destê xwe dirêj dikir paş dikir. Ji bo debara xwe ji bo îdara dinê paş dikir. Lê ji me re zêr hişt. Bêşik, dengbêjiya kurdî jî wekî çavkaniya sereke ya ziman û edebiyata kurdî tê zanîn. Tevna hişeke hevbeş yê zindîhiştin û berdewamiya hest û têgihiştina neteweyî ya miletê kurd jî di nav xwe de diparêze ev hunerê dengbêjiyê. Dengbêj wekî gencîneya zimanê zelal û delal yê kurdî, her bûyerekê bi gotin û neweyaka ji dil tê û wêneyê ji gotinan xemilandî derwazeyên dinyayeke nû li ber me vedikin. Her wekî xaka Kurdistanê û wekî zimanê kurdî, dengbêj û dengbêjî jî diyardeke taybet e ya çanda kurdî. Lê gelo ji bo parastina vê gencîneyê wekî ferd, wekî komelge û wekî müesseseyên neteweyî em çi qas berpirsyariyên xwe bi cih tînin û vê gencîneyê diparêzin? Ew dengbêjê ku îro dengbêjiyê dikin meriv dikare bêje 70% wî berhemê Evdalê Zeynikê dixwînin. Wek komele em dixwazin ev ê çanda dengbêjiyê ku neqede, çanda dengbêjiyê berdewam bike. Di sala 2013 de me eva komela çêkir. Eva komela hanê niha em di kirê de ne, di rewşa aborî de gelek rewşeke xirab de ne. Em dixwazin li ser navê Evdalê Zeynikê bînakî çê bikin û li ser bînayê navê Evdalê Zeynikê binivîsin ku navê Evdalê Zeynikê xirab nebe. Ew jî ji bo pêşeroja dengbêj e ku dengbêj navê Evdalê Zeynikê bibînin dengbêjiyê ji bîra nekin, ew ê dengbêjiyê bidomînin. Gotin ya Evdalê Zeynikê ye wiha dibêje, Temo lawo bila mirin hebûya, Kalbûn, dilê rezîl û kûrbûn û feqîrî qet nebûya. Lewma divê dilê Evdalê Zeynikê feqîr û rezîl nemîne êdî. Divê dewlemend û müesseseyên Kurd li mîrasê Evdalê Zeynikê xwedî derkevin û Evdalê Zeynikê bê xwedî nemîne. Em jî Komeleya Evdalê Zeynikê pîroz dikin û serkeftinê ji wan re dixwazin. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol.